Navê min Berfîn e. Ez ji Efrînê me. Li Tobrava Serheda me. Em çûn Rebîa. Îşte me berxwedanek Rebîa kir. Me du mehat em di Rebîa de man. Em çûn me dest pê pêş cihê pêşmerga girt. Piştî cihê pêşmerga de me ew ê pêşmerga me çawa rev cihê xwe rev cihê xwe hiştin û reviyan. Em jî piştre em çûn ketin cihê wan. Me berxwedanek mezin di wir de kir. Heta em Rebîa me rizgar nekir. Rebîa Kure deverên Rebîa çi dest xwe de bû ew du meha? Yanê tê bêjê sinûrek sinûrek ewek hebû di destê me de bû. Yanê Rebîa giştî bajar ne destê me de bû. Ê piştî wenê wisa me ber. Cî destê stratejîk dest me de bûn, sawa me bûn, çi bûn destê me de? Sawa me destê me de bû. Ê sawa me em pir me ew kir. Me sawa me xwe berneda me wî cê kêlekên wê me girtin. Û piştî wenê jî me em hatin me hin piştî wenê jî me Me di meha me ber xwe da du der da. Yanî ji bo hin dihatin me dişikandin, dihatin me dişikandin ewna. Yanî şikestik di wan dihat çêkirin. Yanî tiştê wan zehf ketin destê me. Yanî tu bêjî tangên wan, ewê wan her tiştê zehf ketin destê me de. Wê dinê jî yanî piştî wê jî em çûn pişta em ketin bajar. Me bajar bi dest xist. Yanî bi wan jî kêm kisa ew kirin yanî digot em ber xwe bidin. Yanî wan bi nikarî xwe ber xwe bida yanî çiqa kirin jî Yanî nikanîn ew xwe bikirana. Em lê em lê Tirkûçer de bûn. Rast e. Em ber xestê çûn heta dawiyê wê em dawiyê bajar em derketin. Yanî wisa me ew kir em tê re meşiyan me şehadet hatin çêkirin. Yanî ji bo wê şehadet me jî rastî jî me Rebîa rizgar kir. Me got em xwînê we vana li erdê lêlin. Ji bo wê jî em gerek vê Rebîa bi ser xînin. Yanî gerek em gavê mezin pêşê de bavêjin. Em pişta nevên, pişta nevêjin. YPG û YPJ ev silavê xwe ji wan re rê dikin, berxwedanekî mezinî bêtir bikine, hin bêtir xwe hêz bikine, xweşê dijminê xwe bi rastî jî vê dijminî bişikênin. Yanî gerek gelê me vê gelê me vê vê xwînê şehîda gerek em di erdê nêlibin. Vê gelê xwe kurd biparêzin. Xwe erd û axa xwe jî em biparêzin. Gerek em di vî derkê wisa em yan em berxwedanekî mezin bikine. Kobanê jî bi rastî jî ya di ewekê de ye. Tengayîkê de ye. Yanî em dixwazin em biçin yanî hîn bêtir hewl ji berxwedanîkê mezin bikine. Ya pey yanî em dijmin bişikînine. Em silavê xwe ji ku hevalê Kobanê re rê dikine. Ji çiyê re rê dikine. Ji hevalê YPG û YPJ re rê dikime. Ji malbatê xwe re rê dikime. Yanî ez dixwazim malbata min jî her malbatê min bi xwe yanî tevlîbûna wan were çêkirin. Yanî silavê xwe ji malbata xwe re rê dikime. Silavê xwe ji hevala re rê dikime. Ji serî çiyê re. Bi Serok Rêber Apo re ez rê dikim. Nêvîn Sadiq Kobanî ye. Em hatine vê derê perwerde dikine. Yanî perwerda xwe dikine û şevî Serok Apo wan dibin hûna riyeke ne xweş bû yanî riyake reş bû. Yanî em dixwazin va riya nê yanî em înşallah vê rê derbeke dî nêlînin. Yanî em vê rê em wan re nêlînin. Em em serokê xwe derxin. Em serok yanî me wan nêlînin. Heta wan nifta xwe cû me der em serok derxin. Ez hêviya ke ew bû yanî. Ez her em em heta yanî vê rê no nêlînin. Tiştî vî tiştê dibêjim. Em Sadiq Kobanî ye. Em navê derê baciyê me xwe girtiye yanî em hember dijmin in. Û morolê me vira pira rokîne. Em û hevalê keç in. Em a morolî ne. Em vê derê em parastinê gelê xwe û gelê xwe dikin. Em naxwazin ti carî were bajarî me kevê, nêv miletî me kevê, bîçiyê xwe miletî me nebe. Em ê ber xwe bidin û em ti carî jî nêlin were ku were em me erdê û ezmên serî de bişehetîne û em ti carî jî nêlin werin.